Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn a Hesekê bi boneya bidawîbûna sala xwendinê ya 2025 an û 2026 an bi amadebûna nûnerên ji saziyên çandî, îdarî, siyasî, yekîneyên parastina jin YPJ û malbetên xwendekaran ahenga bidawîbûna sala xwendinê ya 2025 û 2026 organîze kir. Aheng li navenda peymangehê ya li taxa Xiwêran ya Hesekê bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Dûre rêvebera peymangehê Evîn Başo bi xêrhatina beşdaran kir û bidawîbûna sala xwendinê li xwendekaran pîroz kir. Evîn da zanîn ku berpirsyariya parastina huner û mîrasa Kurd a dewlemend ku dayikên Kurd ji nifşekî heta nifşekî parastiye, li ser milê saziyên hunerî û çandî ye. Evîn diyar kir ku Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn, sîwana hunerî û çandî ya jinên Rojava ye û got, Tevî şert û mercên şer û koçberiyê, xwendekaran xwendina xwe dewam kirin. Di ahengê de belgefîlmek li ser jiyana rojane ya xwendekarên di hundirê peymangehê de û perwerdeyên di sala xwendinê de standina hate pêşkêşkirin. YPJ jî mertaleke rûmetê li ser teqdîra hewldanên wê ya piştgiriya tevgera hunerî û çandî da rêvebiriya peymangehê. Piştre xwendekarên peymangehê hunerên ji sala xwendinê wergirtine pêşkêş kirin. Xwendekarên beşa sînemayê jî di kurtefîlmên li ser koçberiyê û jiyana jina di beşa çandiniyê de dixebite pêşkêş kirin. Çalakî bi vekirina pêşangeheke hunerî ya beşa wênesaziyê bi dawî bû. Peymangeha Bilind a Hunerê ya ku di sala 2024 an de vebûye, ji beşên sînema, muzîk, wênesazî, peykersazî û aktorê pêk tê. Armanca peymangehê, kadroyên hunerî yên ku mîras, çand û hunerê biparêzin ava bike.